Emer raportê de behsa vê karesateke ecêb dike. Yanî bo çi tiştekî wiha yanî qeydên 317 hezarî zêdetir yê zarokên penabera yên tenduristiyê dibê werine jêbirin? Belê dem baş Sîma, bersiva pirsa te ev e bi kurtasî em dikarin bêjin ku ji ber ku Tirkiye êdî dixwaze hikûmeta Tirkiyê bi hemû civak û medyaya xwe dixwaze ku penaberên Sûrî ku li Tirkiyê dijîn êdî vegerin welatê xwe. Ji xwe di vê çarçoveyê de ev biryar hatibû dayîn, biryar hatibû dayîn ku ji yekê çileya 2026 an û şûnda êdî ji bo penaberên Sûrî ku li Tirkiyê di bin parastina demkî de dijîn, êdî tenduristiyên xizmetên tenduristiyê ên bê pere bêne qutkirin. Yanî mebest ev e ku êdî penaberên Sûrî jî wekî turîstên ku hatine serdana Tirkiyê kirinin çawa ew ji xizmetên tenduristiyê bi awayeke pere, bi tarîfeya pere ew sûd werdigirin, ew ê ji vir û şûnda êdî penaberên Sûrî jî bi awayeke bi pere, bi heq, ji xizmetên tenduristiyê sûd werbigirin. Heta vê gavê ev maweya 13 sal in ku penaberên Sûrî herî zêde li welatê Tirkiyê dijiya. Bi qasî du milyon û 330 hezarî zêdetir niha penaberên Sûrî li Tirkiye û li Bakur dijîn. Herî zêde ji xwe penaberên Sûrî li Tirkiye û li Bakur dijîn. Lê ji vir û şûnda hikûmeta Tirkiyê bi gav bi gav, pêngav bi pêngav hewl dide ku êdî penaberên Sûrî vegerin welatê xwe. Di vê çarçoveyê de biryareke wiha wergirtî ji vir û şûnda jî ji xwe ji ber ku parastina demkî jî êdî wê bê rakirin, êdî wê bas penaberên Sûrî karibin bi destûra îqametê li Tirkiyê bijîn. Kesên ku destûra îqametê wernegirtin jî wê rasterast bikevin statuya qaçaxiyê û yekser ew ê jî bêne dersînorkirin. Niha tora piştgiriya koçber û penaberan do li Komeleya Mafê Mirovan ya Hadê rapora xwe ya dawî eşkere kir. Li gorî vê raporê jî dema ku em lê dinêrin bi taybetî li dijî penaberên Sûrî hin sepanên neadilane têne destpê hatine destpêkirin. Ew jî bi vî awayî nin. Dema tê gotin li gorî raporê em lê dinêrin 37128 pitikên penaber Ji ber jêbirina qeydên wan ên ji navendên tenduristiyê yanî wekî Aile Sağlık Merkezi, ASM, tên binavkirin, ji xizmetên derzîkirin û her wiha şopandina geşedanê bêpar manin. Yanî ew pitik lazim e ku êdî malbatên wan bi peretî serî li navendên tenduristiyê bidin. Li aliyê din jî li gorî vê raporê 36702 koçber, Koçberên temen mezin jî xwedî nexweşiyên kronîk in, lazim e ku ew jî li nexweşxaneyan bêne dermankirin. Lê belê bi biryara hikûmeta Tirkiyê ji yekê çileyê şûn ve lazim e ku ew jî bi peretî serî li navendên tenduristiyê bidin, serî li nexweşxaneyan bidin. Berê bi awayeke ji ber ku di statûya parastina demkî de bûn, yanî hikûmeta Tirkiyê li gorî yasayên navdewletî vê yekê wehd kiribû ku ew ê penaberên Sûrî di bin destûra wan de bi, di bin Parastina wan da bi ji verê yekê jî xizmetên tenduristî, xizmetên perwerdeyê yê belaş bû, bê pere bû. Lê ji yekê çileyê şûn da êdî ew xizmetên tenduristiyê ku berê bê pere dihat dayîn, êdî ji ber ku bi peretî yê. Gelek malbat jî ji ber ku krîzeke aboriyê li Tirkiyeyê û her wiha ji ber ku şert û mercên malbatên penaberan gelekî xirab li Tirkiyê, ew ê jî nikaribin wan xizmetên tenduristiyê bi rêk û pêk pêk bînin. Ji loma jî mafnas Bangewazî li hikûmeta Tirkiyê dikin ku ew xizmetên tenduristiyê dîsa bi wekî berê bi awayeke belaş ji bo malbatên penaberan bê dayîn û her wiha şert û mercên wan jî bê başkirin. Gelek spas dikim Emer. Emer Sönmez nûçeya Rûdaw li Stenbolê li gel me bû.